Li aliyekî din jî Nivîsgeha Têkiliyan ya Meclîsa Sûriya Demokratîk MSD bi sernavê Piştî Peymana Sykes-Pîcot geşedan û bandorên wê yên li ser Sûriyê duh komxebatek li bajarê Dêrikê li dar xist. Komxebat bi beşdariya rêveberên MSD, partiyên siyasî û rêkxistinên jinan hatiye lidarxistin. Di wê komxebatê de du beş hatine gotûbêjkirin. Di beşa yekem de Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyan ya Meclîsa Sûriya Demokratîk, MSD, Hesen Mihemed Elî li ser bidawîkirina Peymana Sykes-Pîcot axiviye û di beşa duyemîn de jî Rêveberê Navenda Sûrî ya Lêkolînan Nasir Hec Mensûr li ser doza gelê Kurd ya li Sûriyê axaftinek pêşkêş kiriye, piştre jî beşdarên wê komxebatê nêrîn û pêşniyarên xwe bi par ve kirine. Em di peşdarbûna me di va wara de wek di va guftugowa de di va workshorpa de giringî dê di vî karî de. Ji ber jin nerîna xwe dibêje çi ji civakê tê xwestin ji aliyê jinê ve Çi jin jinê tê xwestin yanî gelek tişt divê doza jinê hebe heta bigê mavê xwe jî rast em dibêjin em new'an ma wek gotî em hinekî di welatekî de ne berferetir yanî mêjiya feretir û demokratîtir ji gelekan e bi îtîbar em enzîmeyê dewletê ê xasib ser me tesîr me kirine bes wilo jî em em dibêjin hê jî em jin negihene doza xwe wek em dixwazin. Rola jinê di va tişta de gelekî giring e û em înşallah bi serkeftî bin.